Elhamdulillahî Rabbîl alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alîhi ve sahbîhi ecmaîn. Gelê misilmanan î şefaetê dixwaze Pêxember aleyhî selatu ve selam. Dixwaze Pêxember jî ya şefaetê bike rê qiyametê vê hedîsê Pêxember aleyhî selatu ve selam bibîse û vî emelî jî bike. Çi emel e? Çi sinneta Pêxember aleyhî selatu ve selam e? Pêxember aleyhî selatu ve selam dibêje, Î azanê bibîsê. Wextê ku azan ban kirin, bi azanê re vegerînê azanê. Bînê muezzin î ban dike, pê re nefsê wî bêje ku behdî azan jî qediya. Bê Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumma rabbe hâzihi da'veti tâmme ve salâtil qâime âti Muhammedenil vesîlete vel fadîle ve ba'athu maqâmen mehmûdenillezî we'adteh inneke lâ tuhliful mi'âd. Vê bêje Pêxember aleyhî selatu weselam divê hellet lehu şefa'etî. Şefa'etê min wê pêgê ye. Vê sinnetê Pêxember aleyhî selatu weselam vî zikrî bi vî şiklî bêje, bi azanê re vegerine, be'dî azanê silawatan ser Pêxember aleyhî selatu weselam bêje, vê duayê bêje, duayê Allahumma Rabbe hâzihi da'weti tâmme, Pêxember aleyhî selatu weselamê şefa'etê min digihî. Fesallu aleyhi ve sellimu teslîma. Allahumma salli ve sellim ve barik ala nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.